Girêdayî vê mijarê nivîskar û lêkolîner Ziya Qedûr ji Efrînê mêvanê min e. Silav bo te birêz Qedûr. Niha demek gelek hestiyar. Li Rojhilata Navîn şer, pevçûn. Di demek wisa de berferehkirina şer li Sûriyê, êrîşa opozisyonê û El Nusra tu çawa dinirxînî? Belê silav li we. Gelek spas ji bo wê mêvandariyê ji bo Kurdistan 24. Ez dixwazim xweya bikim ku ew wesfa te kiri ji bo ewa ku li Sûriyê çêdibî li dijî Rijêma stemkar e. Ew rijême nekarîtin rûbirûyî wan êrişan bibît û pêdivîye piştevaniyek eger piştevaniya Rûsyê û ya Îranê nebît Rijêma Sûriyeyê nekarîtin li ber xwe bidetin li hemberî wan êrişan yên ku ji bo ser wan têne pêkanîn. Ew jî wê yekê xwe ya wê wê da ketinê xwe ya dike ku bereyên rijêmê li Îdlibe li rojhilata Îdlibê û li çend cihên din nakarin li ber xwe bidin li hember wan êrişan. Pişt re ew grûpên mîlîşyat yê Sûriyê di hin salên derbasbûyî de wan ew wan gelek fayde yan îstifade ji teknolojiya nû dîtiye ew grûpên çekdar yên ku êrişî ser rejîma Sûriyê dikin. Birêz Qedûr herweha dixwazim bizanibim niha li gor agahdariyên me berpirsiyarek Îranî ê ku li Helebê hatî kuştin heye. Herweha êrîşên hevbeş ê artêşa Sûriye û Rûsye li hemberî Idlibê hene. Yanî gelo şer ji aliyekî ve opozisyona Sûriyeyê û ji aliyekî dî ve Rejîma Sûriye û hevkarên wê jî di vî şerê de amade ne, tu çawa dinirxîne? Belê, helbete grûpên Şoreşa Sûriyê li jêr navê cuda cuda êrişên xwe pêk tînin. Ew ew Nav û nîşan jî ji aliyê derûnî ve tirsek li nava xelkî çêkiriye ku her wiha li mîlîşyayên Îranî jî ku li hin deveran belav bibin û jiyana hin welatiyên aştîxwaz dixin metirsiyê û her wiha Kuştina wî efserê Supay Pasdarên Îranî li pêgeh li wan pêgehan ku dibê tê gotin yên hêzên Îranî bûn ji ber ku ew wê yekê ser piştrast dike ku mîlîşyayên Îranê metirsîne li nava xaka Sûriyê. Û ta niha jî ew berbelav in li nava xaka Sûriyê û çekdarên wan jî hemû awayên hemû şêwazên hovantiyê bi kar tînin li hemberî her kesekî ku bikevîte ser rêya wan û rêkarên xwe yên çekdarî yên serbazî û dronên xwekuj, mûşekan û hemî cûre çekan li dijî xelkî bi kar tînin bi her Grûpên Şoreşa Sûriyê li bakurê wî welatî çend pêşdeçûnan bi xwe ve dibînin tirsê ji bal li bal rijêmê çêdike lewma ew grûpên ser Îranê de jî alîkariya wan dike. Belê birêz Qedûr dixwazim bizanibim rolek Tirkiye jî di vî şerî de heye? Heta niha çi çi lêdwanek daxuyaniyeke fermî ji hikûmeta Tirkiyê nehatiye dayîn ku wê yekê piştrast bike ku wan jî dest di van operasyonan de hene. Lê hin Gotinên dizepêkirî ji bal berpirsên Tirkiyê ve hatine dayîn, dibê. Tirkiye alîkariya grûpên şoreşa Sûriyê dike ku êrişî ser pêgehên rejêmê dike û ew ji dibêjin ku di her destpêkê ve Tirkiye alîkariya wan grûpan bûye li hin deverên gelek berfireh û gelek ji wan Ew jî Tirkiyê ji wê yekê fêde kir ku hejmareke zêde ya artêşa Sûriyê rastî daketinê bû, jê cuda bûn û jê hev qut bûn û Tirkiyê jî têkiliyên xwe bi wan grûpan re zêde kirin ji bo êrişkirina ser berjewendiyê rejîmê. Birêz Qedûr ger rolekî Tirkiye hebe, wekî te bi nav kirî mesela alîkariya artêşa niştimanî dike, Ev yek tesîrekî negatîf li peywendiyên Tirkiye, Rûsya, Tirkiye û Sûriye ku Erdogan dixwaze li gel Esed bicive, tesîrekî negatîf li ser nake. Helbete ew ê ez di vê bawer de me ku ew kiryanên leşkerî piştî wê yekê tê ku Tirkiye hest kiriye ku daxwaziyên wê ew ên ku ji rejêma Tirk Sûriyê kirîne nagihine çi encama lewma ew jî dixwaze ku piştevaniya xwe zêde bike ji bo wan grûpan û her çiqas ku Tirkiye daxwaziyên wê bi awakê aştiyane bûn ku digel rejêma Sûriyê bigehe hind lihevhatinan. Lewma ez di vê bawerê de me ku ew kiryar bi hemahengî û hevkarî di navbera wan grûpan digel hikûmeta Tirkiyê de têne kirin lê tu daxuyaniyeke fermî nehatiye dayîn. Ji bal Tirkiyê ve ku wê yekê piştrast bike û Tirkiye dixwaze ku danûstanên wê yên aştiyane bi rejêma Sûriyê re hebe ku berjewendiyên her du aliyan di axa Sûriyê de parastî bin. Lê ta niha Tirkiye tiştek nedîtiye bi çavên xwe çi pêngave ku ji bal hikûmeta Sûriyê ve hatibin avêtin. Spasiya te dikim birêz Ziya Qedûr, nivîskar û lêkolîner ji Efrînê li gel me.